Îro salek bi ser şehadeta herdu hevalên me yên rojnamevan Cîhan Belgîn û Nazim Daştan re derbas dibe. Di demên êrîşên li ser bendavan Tişrînê de wan kêlîn bi kêlî nûçe radigihandin. Îro jî em nûçeya wan bi bîranînê ku salek li ser derbas dibe em çêdikin ji we re radigihînin. Hevalên wan yên rojnamevan jî soz didin ku ew ê xwedî li ked û xwesteka van şehîdan derbikevin û xebatên xwe di asta bilind de bimeşînin. Destê şervanên Meclisa Leşkerî a Minbicê û şervanên YPJ û KSD'ê de ye. Hîna her tişt wek xwe ye. Tenê jiyan ne li wir e. Bi beden di nava axa pîroz de ye, lê rih û giyanê wê di cih û nava hevalên wê de zindî ye. Cîhan Bîlgîn di nava hevalên xwe de bi navê Jiyan dihat naskirin. Ew bi xwe ji Mêrdînê Bakurê Kurdistanê ye. Sê salan li Bakurê Kurdistanê xebatên çapemeniyê kir. Di rojnameya Azadiya Welat de xebatên belavkariyê kir. Lê dema şoreş li Rojava dest pê kir, wê jî xwest şoreşê ji nêz ve nas bike û cihê xwe tê de bigire. Herî dawî sala 2017 derbasî Rojavayê Kurdistanê bû û xebatên rojnamevanî li vir berdewam kir. Li Rojava tevlî gelek operasyon û pêngavên leşkerî bû. Sala 2019 cihê xwe li cebheya Eyn Îsayê girtiye, lê kêleka wê li cebheya Til Temir maye. Operasyonên Hêzên Sûriya Demokratîk li dijî DAIŞ'ê gav bi gav şopandiye. Herî dawî jî êrîşên binesazî yê dewleta Tirk ku êrîşên ku da meşandin kêlî bi kêlî ew êrîş belge kirine. Jiyan li Ajansa Hawarê di gelek beşan de xebat meşand. Rast e ew li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû, lê têkilî û fikra wê cîhanî bû. Lewma di beşê lêkolînê de jî gelek nûçe û dosye li ser asta cîhanê çêdikir. Dema dihate xwestin jî nûçegihantî dikir. Herî zêde jî wê nûçegihantiya şer kir. Fikrê wê Kurdistanî bû. Ji dervî em bêjin kar û xebat û rapor û dosyayê gol vê derê çêdikir. Gelek têkiliyê wê hebûn li ser asta Rojhilata Navîn, ser asta Başûrê Efrîqya, ser asta Amerîka Latînî û li ser asta em bêjin Asya Navîn. Ji xwe ev cihê wênî dawî, şopê wênî dawî li vê derê bûn. Nirxek gelek mezin me bi hev re kar kiriye, bîranînê me bi hev re çêbûne. Şûna wê jî li vê derê maye, kes nikare şûna wê dagir bi rastî. Yanî her tim digo armanca min î sereke ez rojek ji roja Serok azad bibe ez hevdîtinekê pêr çêbikim. Çi çaxa ku me dengê Serok bihîstiye, me sûretê wî dîtiye, me dîmenê wî dîtiye, jiyan dihat bîra me bi rastî. Dîsa jî ji bo dilsozî û dildarî bi hevala me Cîhan Belgîn û Nazim Daştan û hemû şehîdên Rakan Azad em dîsa sozê xwe nû dikin ku pênûs û kamîreya we li erdê nebîne. Rojnamevan Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan di 19 Kanûna 2024 an de dema êrişên li ser Bendava Tişrînê dişopandin di encama bombebarana dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûn. Vaya salek qediya, lê hîna êş û birîna Jiyan û Nazim ji bîr neçûye û hevalên wan bi xebat û têkoşînê xwedî li soz û xwesteka wan derdikevin. Gelê Ermen, gelê Bakur Rojhilatê Sûrê bi giştî bangeke we ji bo vê.